Derwêşê Evdî destaneke Kurdî ye. Li gor ku ji dengbêj û lêkolînerên dîrokê tê zanîn, Derwêşê Evdî di sedsala heyjdan de li herêma Wêran şerê jiyaye û berxwedaneke mezin li dijî dewleta Osmanî û eşîrên Ereban nîşan daye. Wê demê Temîr Paşayê Millî di sala 1708 de dibe serokê eşîrên Kurdên Kîkan, Milan û eşîrên Êzidiyan. Li beriya Wêranşarê û Derwêşê Evdî jî ji ber jîrekiya xwe dibe serleşkerê Temîr Paşayê Millî. Di şerekî sala 1709 de navbera eşîrên Temîr û Paşayê Millî Osmaniyên de û eşîrên Ereban de Derwêşê Evdî tê kuştin. Wekî di nevîna Derwêşê Evdî ku bi eslê xwe Kurdê Êzidî bû û Edûlê ku bi eslê xwe Kurdê Misliman bû di nav civaka Kurd de tê nizkirin. Di nav Kurdên de gelek stran û çîrok bi awayên cuda li ser Derwêşê Evdî hatine gotin.